mirim. Xelek di ji bernama Lorîn. Bi rastî çiqas em xeleka çêdikin êdî wek kaniyê ye der tê, naqede. Bi taybet çanda Botanê. Em ê xelekekê çêkin em dibînin ku tişkî dijî heye. Em ê wê bikin yek di derdikeve û her wisa berdewam dike. Ev tê wê wateyê ku çanda kurdî deryake bêqerar e, binî jêr tune ye. Ji hêla govenda be, ji hêla dengbêjiyê be, ji hêla xwarinê be, ji hêla cil û berga be, bi hemû rengê xwe. Bi rastî jî çi qasî me re hewl dide ku me re vê çandê nêzîkê hev bike û bi kesê ku li me temaşe dikin em bi wan bidin naskirin, ro bi ro em tiştên neh dibînin. Me got her xelekeke em ê rengekî ji vê çandê ji we re pêşkêş bikin. Me got em ê xelekekê govendê çêkin. Lê me xelekek çêkir û a di dua jî va me çêkir û a sisiya jî em ê çêkin lê govendê me naqedin. Ev govendê me çêkirin ev govendê ê bi temen mezin bûn hinkî û govendê ku berê li şahiya dikirin li gunda dikirin. Lê hîn govendê xorta mane, govendê jina mane û gelek rengê govendê didin. Lê ez pir dirêj nakim. Di vê xelekê de dîsa em ê çend govenda pêşkêş bikin ji we re û şirûva wan em ê li ser wê jî biaxivin hinkî mêvanê me hene û hingî rengê cil û bergên kurdî jî ê wê heremê em ê ji we re nîşan bikin. Ka em bi hev re derbasî xelekê. Şivano lo lo şivano lo şivano malek wêrano navê şivanêm Elî ye wêrsê mala min Elî ye. Navê şivanêm Elî ye, wêrsê mala min Elî ye. Dar ku palî ji gula spî ye, dar ku palî ji gula spî ye. Pasko çêran çêran çêran, pasko çêran dorgelî ye. Hejîra çiyayî lê. Lê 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 delala çiyayê dar hejîrokê nav gul û giyayî lê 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 nav gul û giyayê dar hejîrokê Ew hejîra reş e. Lê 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 ew delala reş e. Dar hejîrokê zavayî keyfxweş e. Lê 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 zavayî keyfxweş e. Dar hejîrokê û hazira vezrave zirave daykê dibêla teşiyê zirave û hazira vezrave zirave bêl bêl têla teşiyê zirave Mê diristo te digoxabe daykê dibêla teşiyê zirave Mê diristo te digoxabe bêl bêl têla teşiyê zirave. Nîşaniya bî ku zav daykê di bêla teşiyê zirave. Govenda Şêxanî pir kevnar e. Dîroka wê divegerê sala 1900 bibore sala 1415 yê. Ji beriya 600 salî 610 salî ev govenda hinî govenda Şêxanî dîroka wê ye. Li ser çi hat? Çaxê û gelên herêmê se êrîş kirin eşîra Êzîdiya wê demê Şêx Adî Şêx hate qirkirin û hingî heta nû herêma Colemêrgê ji xwe zatin ev dîlana hinê li wê dê dest pê kiriye. Li ser wefata û qirkirina Şêx Adî hatiye qeydkirin. Dêlana Şêxanî ew jî 5 gav 5 hereka mo pêş de diçê û piştre hereka dî mo sêya pêş de tê û lingê xwe li erdê didê û çîroka wê jî Loşivano bere tê gotin û hinek çîrokê dî jî bere têne gotin. Lo şivano lo şivano. Lo şivano lo lo şivano lo şivano malik wêrano navê şivanê min Elî ye wêliyê mala min Elî ye dar kopalê ji gula spî ye û dar kopalê ji gula spî ye. Ev çîroka ha dengbêjî ha ber wê re tê gotin ber dîlana Şêxanî re. Me got dîlana Şêxanî pir kevnar e û dîroka wê sala 1415 çaxê gelên derdora Colemêrgê çûyîn ser Şêx Adî û Şêx Adî tune kirîn, ji wê rojê heta niho herêma Colemêrgê dîlanê wa çep in. Hizna Şêx Adî ye. Ev dîlana Şêxanî girêdayî ye wefata Şêx Hadî re. Û ji hingî heta niha ev dîlana helê Colemêrgê dîlanê wa çep in yanî ji bo wefata Şêx Hadî. Cil û bergê herema Bota gelek rengê xwe hene. Cil û bergê wan yê qutik heye û fistan heye û cil û bergê wan bi hûçik heye û ê bedew heye, ew jî bêtir ev cilê bi hûçik û bedew û xweşik û nazik bêtir keçê kurda vê wextê li xwe dikin. Ew qutik bêtir jinê bi temen mezin wan li xwe dikin. Ka em ê li dîmenekî wan jî binerin û em ê binerin bê ew cil çiqasî bedew in û çiqasî xweşik in û çiqasî ji xwezayê hatin. Dibêje cil û bergê jina yê vê herêma me fîstan bîn, qutek bîn ser de, piştik bîn, xavik û kitan bîn. Em ê werin cil û bergê herêma Amûdê û Dirbîsiyê. Reng û cilê wa îro jî hevalekî me ye keç ew dirûtina Amûdê anibî ya Dirbîsiyê gelek kes keyfxweş bîm ez çavê wa kirosxoftana ketim. Rengê wa çawa ye? Eyn temsîla kevokê xwe dike. Dema kofiya xwe girê dide û pêşiyê girê dide dibê weke nikilê kevokê lê tê. Dema singa xwe Jin dema singa xwe va cila ve singa xwe şûtkê li ser girê dide, bedena wê diçe pêş weke bedena kevokê lê tê. Û şûn de ji xwe lewendiyê wê dirêj in têne li ser xeftan şûn de dema girê dide ûçikê xwe şûn de girê dide eyn weke teriya kevokê lê tê. Yanî ev hê çanda mîtaniya ye û li wê herêmê hê cil û bergê herêma Amûdê û Dirbêsiyê hê yê rimza kevokê ye, rimza mîtaniya ye. Her govendek li vê herêmê, herema Bota, herema Dêrîkê, herema Koçerat wateyek wê heye. Govenda paleyê heye, govenda sersibehiyê heye, govenda şahiyê heye, govenda bûk û zava heye, gelek rengê govendê wan hene û hemû jî taybetiyê wan hene. Mamir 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 lo mamo pis mamo. Mamir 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 lo mamir lo mamo. Mamir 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 lo mamir pis mamo. Ha xelkê yara te bir lo mamo lo mamo. Xelkê yara te bir lo mamir pis mamo. Xelkê yara te bir lo mamir lo mamo. Xelkê dosta te bir lo mamir pis mamo. Mamir te ji min çi ye lo mamir lo mamo. Mamir te ji min çi ye lo mamir pis mamo. Mamir te ji min çi ye lo mamir lo mamo. Mamir te ji min çi ye lo mamir pis mamo. Mamir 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 lo mamir lo mamo. Mamir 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 lo mamir pis mamo. Xezalê hêlê hêlê delalê hêlê can. Xezalê. Delalê. Hêlê can Xezalê hêlê hêlê Xezalê hêlê can Xezalê hêlê hêlê Delalê hêlê can. Xezala çiyakê sorim Xezalê hêlê can Xezala çiyakê sorim Delalê hêlê can Xezala çiyakê sorim Xezalê hêlê can Delala çiyakê sorim Xezalê hêlê can. Weziya lawikê pisporim Xezalê hêlê can Weziya lawikê pisporim Delalê hêlê can. Weziya lawikê pisporim Xezalê hêlê can Dosta lawikê pisporim Xezalê hêlê can. Xezala çiyakê reşim Xezalê hêlê can Xezala çiyakê reşim Delalê hêlê can. Xezala çiyakê reşim Xezalê hêlê can Delala çiyakê reşim Xezalê hêlê can. Weziya lawikê çav reşim Xezalê hêlê can Weziya lawikê çav reşim Delalê hêlê can. Weziya lawikê çav reşim Xezalê hêlê can Dosta lawikê çav reşim Xezalê hêlê can. Xezalê hêlê hêlê Delalê hêlê can Xezalê hêlê hêlê Delalê hêlê can. Mamir mamir lamir lo mamo Mamir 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 pismamo Mamir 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 lo mamo Mamir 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 pismamo Xelkê yara te bir lo mamir lo mamo Xelkê yara te bir lo mamo pismamo Mamir te ji min çi ye lo mamir lo mamo Mamir te ji min çi ye lo mamir pismamo Mamir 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 lo mamo lo mamo Mamir. Heyî mamir em wek kurmanciyan me berê me digot werhakê destpêkê me û diçî û piştre me û destê hevdu digirê weke govendekî û dawiya govendê jî yekî da ber tirîliya heçî dibi dema dawa ber tirîliya her kes ev hinekî komîdî ye dema yekî dawa ber tirîliya her kes dirûnişt yê dima şipiya yanî ew navik lê dihate kirin em naynin ziman ne baş e yanî wek komîdî bî dîlana wê jî strana hey gurke gurke bere tê gotin Hey gurke gurke û mamê gur hey gurke gurke bi şêrê gur Delênga hêlke û mamê gur delênga hêlke bi şêrê gur Zevîv quncirke û mamê gur zevîv quncirke bi şêrê gur. Bi erf û adetê me yê kevnar niho ew winda bîne. Berê êvara biçine bûkê berbîdê diçûn. Zilamek mezin û jinek mezin û sê çar xort û keçik Wê gîskek xwe re birban, mesela heke li gund ba, weke li gundekî cida ba. Heke pê dawara çû, tê berê erebe nebîn, pê wê dawara wê çûban. Wê şevê wê mavan mala bavê bîkê. Wê ew gîskê xwe heke berxê xwe bigurandan. Wê şîva xwe çêkiran û wê bixwaran. Da wê carî dîlanê xwe û dengbêjiya xwe dikirin heta dawiya şevê. Dawiya şevê wê bîka xwe wê hene bikiran û sibî wê raban. Wê bîka xwe biştin, cil û bergê wî lê kirin heta xêl biçû. Vêca di holo zirne yanî ser destkê ser sibeyê. Hê rojê navîtî, hê alem razayî ew mitribên wê demê. Mesela Ehmedê Aslan bî, Ehmed Elana bî, Malayî ji vê xirabî vê herêma me yanî. Wê rabiban, wê zirne hê rojê destek hê dinya sagurî. Welê hê sêrik sibehî we nedihat xuyakirin. Wê şixulê nîv saetê wê destkê ser sibehiyê lê davan. Hemî miqamê çi lê dan miqamê siwara û mehînê kihêl û miqamê çawa diçûn hevdu qoşmê û kî mehîn sereke derketiye û xelat dikirin ew mehîn meselen dibîn nav û deng her kesî dixwest êdî canîkî ew ê mehînê ji xwe re peyda bike ji bo qoşma rojê cejna û rojê şahiya. Yanî erf û adetê me yê berê bi wî rengî bûn. Tiştên me dîtî zaten me jî ji dapîr û bapîrê xwe dîtine. Govend dema zavak meselen qîzek dixwest. Di wî gundî de heyvek, di heyv ji roja dixwest çiqa êvar xort û keçê gund wê li cihkî li derê mala bavê zavêyê kom biban. û wa dengbêja wê bigotan û wê dîlan bikira heta dawiya şevê. Ji şîraniyê heta dawatê bê vemir dîlan dikirin. Vê cehîdî ne bi saetekî. Ji êvara bi şîv dixwarin heta saet dozdehê şêv çîroka ewil gotî lê dubare nedikirin. Ewqasî çanda we zengîn bî û ewqasî zane bîn, ewqasî çîrok dizanîn û bere dîlan dikirin û hemî hemî rengê dîlanê. 18 govendê me yê resen hebîn. Niho ev e me rojava re me 13 qeyd kirine lê yê xorta me qeyd nekirine. Metîbar ev komeke me şopî bî vê karê rabî. Kuştin Evdoyokê guhar zêrîne Kuştin delaya lêv guhar zêrîne Kuştin Evdokê guhar zêrîne Kuştin delala lêv guhar zêrîne Wel ber belayeka wel ber belayeka Meydana şaya xê wel ber beleka Wel ber beleka wel ber beleka Meydana şaxê wel ber beleka Welê diçeyêrê colên kuleka Welê difeyê rê refên ordeka Welê diçeyên catê kuleka Welê difeyê refên ordeka Kuştin Evdoyokê guhar xeleyeke Kuştin delaya lêv guhar xeleyeke Kuştin Evdokê guhar xeleke Kuştin delala guhar xeleke Hema wê hoyo be û hema wê ho be Meydana şaya xê û hema wê ho be Hema wê ho be hema wê ho be Meydana şaxê hema wê ho be û mehîn kumeyê te û ciwanî şîn boze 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 Kuştin Evdoyokê li qesra Goroyoze Kuştin delaya lê li qesra Goroze Kuştin Evdokê qesra Goroyoze Kuştin delaya lê li qesra Goroze Weşane şîne weşane şîne Meydana şaya xê weşane şîne Weşane şîne Belê, belê. Weşane şîne. Şaxê wê şaneşî. Welê di çêyêrên paskê kîviyîne. Welê di geya rên qaz û qîmrîne. Welê di çêyêrên paskê kîviyîne. Wêlê difêrên qaz û qumrîne. Xweştên Evdoyo kêm guhar zêrîne. Kuştin delaya lêv guhar zêrîne. Kuştin Evdo kêm guhar zêrîne. Kuştin delahlê guhar zêrîne. Weh hema wê hoyo be û hema wê ho be. Meydana şaya û xê hema wê ho be. Hema wê hoyo be hema wê ho be. Dîlana diya giraniya Botaniya Risen ew çîrokê wê ew jî du care sê care înî xemgînî ye. Dinyayê bere tê gotin û strana dinyayê bi xwe çîroka wê xemgînî ye yanî di zavatiya xwe de xortekî emrê Xwedê kiriye û babî û civakê ev stran li ser gotiye, strana dinyayê û ev dinya dîlana her ber tê gerandin jî yanî di lingê xwe sê gabe dibin û tînin li bayê dinyayê. Dinyayê her dinyayê, dinyayê hay dinyayê emrê ço hîdî nayê. Behsa kurê xwe dike ew kurê vî zava û emrê Xwedê kirî yanî xemgînî ye. Ev dîlana ha giraniya risena botanî xemgînî ye li ser bi wê bûyera bûyera ku zava emrê Xwedê kirî û bî ku xeylî hatî li ser dengbêjî gotîn ev dîlan li ber wê hatiye gerandin pir xemgînî ye û giran e. Ev dîlan jî îro yanî kêm di govenda de şahiya de tê gerandin êla bernamek hosa em qeyd bikin nexwe wenda bibî. Yanî em li cem ixtiyara geran salên destpêka di hezarê çaxê koma kevneşopiyê hatiye avakirin em li cem ixtiyara geran heta ev dîlan me peyda kir. Govendê herema Botan pir xweş bûn dema govend digirtin lê di wê demê de Dahol û zirne yan ev enstrûmentê wisa tune bûn, tenê bilûr hebû, bi bilûrê bû û yekî ser govendî digirt, stran digot û bi seda jî kê lê vedigerandin. Hilqasî bi kultur û çanda xwe ve girêdayî bûn. Li ser dengbêjiyê, dengbêjiya berê ev sazê he nebîn, orga nebîn. Tenê hebî bilûr hebî Û vê dawiyê zirna ew jî hatin. Bes ya herî kevnar, saza herî kevnar bilûr e. Lê vê ca çanda me hingî xurt bî, hem dengbêjiya xwe de û hem hemî rengê çandê ku me anî ziman, govendê me, cejnê me, şahiyê me hemî bi devikî bî. Hemî bi çîroka bab û kala digotin, beşekî digot, beşekî lê divegerand. Di govendê de her govendekî Çîroka wî cida bî, dayik û bab hebîn meselen gundê me tiştê me dîtî. Hemedê Torî hebî, hem bilîrvan bî û hem dengbêj bî û hem çîrokbêj bî. Ewî wê dengbêjî digot û kewris her kes êdî yanî her kes êdî fêrê çandê dibî, fêrê dengbêjî dibî. Yanî ew kesên dîlan dikirin hemûya dizanî lê vegerînin. Hem ciwan û hem ixtiyar. Yanî beşekî bi hev re digot wek Xezala Mehmûd, Wek Elî Hecî Mihemedî wextê beriya bê mela, beriya bê sofî, ewî jî çîrokê dawetê digotin, ewî jî peyzû digotin, ewî jî serîlî digotin, Xezala Mehmîd wesa Mihemedê Torî wela yê di gundê Kasanê de. Tiştî em kiçik em bi wa re fîrî çandê bîn, fîrî dengbêjî bîn, fîrî govendê bîn me ev dîtin û her wiha ji wa kevintir jî hebîn. Mesela Hecî Hesenê Misto hebî Xwedê efû bikî yanî hem dengbêj bî û hem Bijîşkî dike. Bijîşkiya wî ji tixtorê cebariya tixtorê hestiya îro xurttir bî. Çiqa dest û lingê şikestî ba bi serê şikestî ba ewî vegirt û derman dikir û sax bî hewceyê bijîşkî ji derve nedibî. Wal bêndarê lê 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 wal bêndarê way way. Kinham gewra lê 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 wal bi darê Vay vay te dihejînim lê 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 rêşiyê çarê vay vay te dilarînim lê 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 rêşiyê çarê vay vay. Te bihejînim lê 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 rêşiyê çarê vay vay te bilorînim lê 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 rêşiyê çarê vay vay. Qeda bela lê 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 li bextê yarê vay vay 300 bela lê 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 li bextê yarê vay vay. Qeda bela lê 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 li bextê yarê vay vay 300 bela lê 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 li bextê yarê vay vay. Wal bingüzê lê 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 hal bingüzê vay vay kinam gewra lê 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 wal bingüzê vay vay. Wal bingüzê lê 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 wal bingüzê vay vay kinam gewra lê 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 wal bingüzê vay vay. Te dihejînim lê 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 rişiyê gîzê vay vay te dilarînim lê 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 rişiyê gîzê vay vay. Te bihejînim lê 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 rişiyê gîzê vay vay Te bilorînim lê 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 rişiyê gîzê vay vay Qeda bela lê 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 li bextê qîzê vay vay 300 bela lê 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 li bextê qîzê vay vay. Qeda bela lê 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 li bextê qîzê vay vay 300 bela lê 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 li bextê qîzê vay vay. Dara lê homê wer dara lê homê dara lê homê wer qaça lê homê dara lê homê wer dara lê homê dara lê homê wer qaça lê homê. Sengo qumaşo wey wel her zeromê Sengo qumaşo wey wel her Erzeromê sengo qumaşo wey wel Erzeromê sengo qumaşo wey wel Erzeromê. Me divê ramî sim weriye kiş bê komê Te divê ramî sî weriye kiş bê komê Me divê ramî sim weriye kiş bê komê Te divê ramî sim weriye kiş bê komê Dara çiyayî wer dara çiyayî Dara çiyayî wey qaça çiyayî Dara çiyayî wer dara çiyayî Dara çiyayî wer qaça çiyayî Sengo qumaşo weşmalê waxayê Sengo qumaşo weşmalê waxayê Sengo qumaşo weşmalê waxayê Sengo qumaşo weşmalê waxayê Me divê ramî sim weriya bisk berdayê O te divê ramî sim weriya bisk berdayê Habibi habibi hawar habiboke Habibi habibi werdînim hel heloke حبيبي وحبيبي هاور حبيبوك حبيبي وحبيبي وردين بهالهلوك حبيبة ارتوشي هاور حبيبوك حبيبة ارتوشي وردين مهل هلوك حبيبة ارتوشي هاور حبيبوك حبيبة ارتوشي وردين بهالهلوك سري قربوشي هاور Nema got her govendekî temsîliya şoreşekî dike. Govenda mînakê ya Beblekan. Beblekan hem rast diçe û hem pêş de diçe û divegere. Ev temsîliya çi dike? Temsîliya gava gel diçûn ser gela an dewlet diçûn ser eşîra diçûn ser şoreşê me yanî bi çi rengî pêş de çûn û şûn de hatin. Sê gava pêş de çûn di dua şûn de hatin. Li vê dê maneta gavekî pêşketin çêdibî, serketin çêdibî. Hereketê wî bi wî rengî ne. Sê gava miho pêş de çê, du gava şûn de tê gavekî miho qezenc dike, gavek jî ye serketinê ye. Û dîlana wê jî bi wî rengî ye hereketê wê û çîrokê li ber re jî têne gotin. Ew çîrok jî ber govendî dê re nayêne gotin. Belê temaşevan nehêja. Bi rastî me re naxwaz bê bi xatirê we. Ji ber hilqasî çandeke şêrîn me re dixwaze tim lê temaşe bike û lê guhdar bike û sûdê jê bigire. Bav û kalê me çiqasî westiyan heya ev çandaya ji me re afirandin. Îro ji xwe çanda me li ser govenda bû. Lê hîn pir xelekê me hene, em ê li ser xwarina herema bota çêkin, li ser bêtir urf û adetê wan a, li ser dengbêjiya wan, stranê şera, li oda çawa şevbihêrkê xwe diqedandin, ne tenê li herema Cizîra Botan yan û li Dêrikê. Em ê li Cizîrê, li Kobanê, li Efrînê û em ê hewl bidin cînin dijî em karibin em ê herin. Heta vê gavê xelek hat dawiyê. Hêviya demin xweş, geş û rojin xweş û azad ji xwe azadî jî gelkî nêz bûye. Bi xatirê we. Ax heyran jaro min got ez ji kulikê te de mirim. Di kêleka qonaxa rengîn a dilo ez hewşa Bira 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 bira.